Wek Komala Peşmergeyê Dêrîn Liqa Duhokê û Bahadînan. Bi hemû jiyana me de ke pênav rizgariya gelê Kurd bûne pêşmerge, ne pênav eşxas û etmah û tane de. Qeziya Kurdî yek qezî ye her çar parçê Kurdistanê. Her wextê Kurdistan bero geşekirdinekê xwe ve dibînit, dijminên gelê Kurd dikevine cimocolekên rastî bêexlaqane û neşer'iyane. Yanî û taybet jî rejîma faşîst a Tirkiye ne her evrûk e, gelek ji mêj de hindî qewarekî siyasî li Kurdistanê hatibit çêkirin ji berî hemî kesê dijî rawestaye. Heta di mufawazatên sala 84ê de rejîma Tirkiye sebeb bû mufawazat mabeyna hêza Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan û hikûmeta Iraqê neg êla bigihîne çi hela. Ev rûkejik dê di gel hikûmeta Iraqê jî gelek awadiya pêngava avêjin bo eweyî Kurd negihîte çi pêngavê di baş. Û xaseten rejîma dîmahîkî eva rejîma Erdogan, rejîma ketî dijî hemû hereketên azadî di menteqê de. Ev rûke yanî ne her êrişî ser gelê me li Rojava û li Roj Başûr dikir. Belkî wê hê çûyî destê xwe gihandî xwe li seroguhê Ewdiyê did Lîbya did. Wê tehdîdên mezin va rojana wê li Ermenistanê tên kirin. Ev wê tî de bîra mirovî wek rojên dîmahîka Osmanliya. Çawa eynî bapîrên wî ser kî rêçê bûn ew ji wê ser wî rêçê ye. Ca hêvîdar im xelkê Kurd, xelkê siyasetmedarên Kurd çi va axaftinan nebêjin ke eger gerîlya neban Tirk nedihatin. Nexê, gerîlya hebin nebin Tirk dê ên. Ew ji ber gerîlya nayên. Ew ji ber mejiyê Kurdayetiyê tên. Divê çi qewarê Kurdî peyda nebit li hîç parçeyekî Kurdistanê. Vêca di vê dê de cihê daxê ye. Kurd ne rê ne yek rêziya gelê Kurd û hindek biyano bi destê hindeka bes ev jî neyê evrûke ne. Ev jî kûratiya xwe bi dîrokê de wê heyîn. Dîrokê de berekî daîme berê kurdayetî peyda bûye, daîme berê diş jî peyda bûye. Em wek pêşmergê dêdîn teyîda berê Kurdistanî dikîn, berê mafê kurdayetiyê dikîn. Em dê her li ser rêç û rêbaza kurdayetiyê berdewam bîn û ewa ji destê me jî bê di beramberî va faşistên Tirka înşallah ya me pêş. Rêgirî bi qenaeta min bi cemawerê tête kirin. Yanî ev rike, ev tesnî'a heye, ev ewa heye îlla divêt eger ev hizbên me yên siyasî çi pê çênabin jî bes rê li cemawerê negirin. Cemawerê me têra hindê heye Tirka ramalit. We yanî nimûnê nehiya Şêla Dizê dît yanî çe nehiyeka biçûk e ji devera Buhadînan. Eger rêgir nebin yanî hemû xelkê me yê Buhadînan Şêla Dizê ye û em Şêla Dizê serbilind în jî dê va tişta hemiyan safî kin. Ne berjewendiyên kesokî ne yên hizbayetî bes ala kurdayetiyê. Li ser milê hemû keç û xortekê Kurd dête bilindkirin. Em bawer im û hêvîdar im jî yanî evên heta nû eger çi pê çênebit bila nebine erqele di riya cemawerê me de. Cemawerê me ew cemawera sal 91ê hemû cêşa Saddam ramalî û paqij kir bajar û gundên xwe. Ew çendîn hêz û quwetên xwe bînin hêza cemawerî Nikarin ber singê vî gelî rawestin. Cihê daxê ye wellahî. Heta niha helwêstê wan a yanî helwêstekî gelek zeîf e, gelek lawaz e û heta hindek tiştên nexweşik şindek ji hatên. Û taybet eger bêjin hikûmeta Iraqê yanî ew berpirsê sinûra û nizanim çi ye, ew jî niho yanî ne wek mewqifê ne wek rojên ewil e. Diyar e bin ve tiştek wa heye. Bin ve yanî ez bawerim hindek agehdariya yektir hindek şûla dikin. Ev jî gelek xeter e. Gelek yanî tiştekî ser hesabê miletê Kurd bin ve îtîfaq hebin, ev îtîfaqane dê li ser gelê me gelek giran rawestin.